Temaşevanê hêja dema we çaxê we bi xêr. Em di bernameyeke nû de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja em ê îro jî ji kîtaba Durra Birincî ji Mewlûda Kurmancî ya Mele Sîracê Xelîlî beşekî ji we re bixwînin. Lê belê berî ku em helbestê ji we re bixwînin em dixwazin dîsa jiyana Mele Sîracê Xelîlî bi kurtî bo bidine guhdarîkirin. Kerem kin em bi hev re guhdarî bikin. Mele Sîracê Xelîlî di sala 1930 de li gundê Xelîle hatiye dinyayê. Xelîle bi navçeya Kerboran ya Mêrdînê ve girêdayî ye. Di nav eşîra erebiya de gundê herî mezin e. Wekî din jî Xelîlan bi sedsalan bûye navenda çand, îlm û îrfanê. Gelek alim û însanên mezin ji vî gundî derketine. Mele Sîrac zaroktiya xwe li Xelîla derbas kiriye. Navê bavê wî Mela Evdilhekîm e. Mela Evdilhekîm jî alimekî gelekî hêja bû. Ji malbata wan gelek alimên mezin derketine. Mela Sîrac di sala 1971 de li gundê Behmûrê yê Cizîrê dest bi melatiya fermî kiriye. Di sala 1974 an de tayîna wî çûye herêma Midyadê û li wê derê nêzîkî çar salan melatî kiriye. Di sala 1977 an de dîsa hatiye Cizîrê. Li mizgefta Hezretî Nûh wezîfe kiriye. Di sala 1982 an de teqawît bûye. Di sala 1983 an de wefat kiriye. Sê berhemên Mele Sîrac hene. Mewlûda Kurmancî, Gulcivîn û Dîwan. Mewlûda xwe bi zimanekî fesîh û zelal nivîsandiye. Ew mewlûda wî bi tîpên erebî li Nisêbînê hatiye çapkirin, lê belê bi tîpên latînî nehatiye çapkirin. Gulcivîn li ser mijarên civakî û eşqê hatiye nivîsandin. Berhemeke gelekî hêja ye. Zimanê wê jî gelekî şîrîn û sivik e. Ji xeynî ve her du berheman, tê gotin ku dîwaneke wî ya dî jî heye û li ser derd û kulên kurdan hatiye nivîsandin. Yanî ev berhemeke millî û netewî ye. Lê mixabin heta niha ev pirtûk derneketiye holê. Tê gotin ku ji ber hinek sebebên eşkere ev pirtûk hatiye şewitandin an jî veşartin. Belê, temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Mele Sîracê Xelîlî temaşe kir. Êdî em dixwazin îro Dîsa beşeke ji mewlûda wî ji we re bixwînin. Temaşevan hêja navê beşa îro Tebîetê Nebî sallallahu aleyhi ve sellem Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Bi rastî em karin bêjin beşa herî girîng jî ev e. Yanî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam şeklê wî, şemalê wî, em karin bêjin qam û bejna wî, mucîzatê wî, heyata wî, jiyana wî hemî jî ji bo me muhîm in, girîng in. Lê belê ya herî girîng jî em karin bêjin ku tebîetê wî ye ku rastî lazim e ji bo mumînan an jî ji bo hemî însanan jî bibe mînak, bibe örnek. Belê temaşevanê hêja li ser tebîetê Nebî me got nivîsandiye aleyhîsselatu wesselam. Belê temaşevanê hêja Seydayê hêja Mele Sîracê Xelîlî halo dest bi beşa xwe kiriye, dest bi helbesta xwe kiriye. Teb û exlaqê wî yê qenc ey bira, nagihin heddû hîsabê deftera. Temaşevan hêja, dibê teb û exlaqê wî yê qenc ey bira. Temaşevan hêja, dibê tebîetê wî û exlaqê wî yê ewqasî qenc bû, nagihin hîsa heddû hîsabê deftera. Dibê ewqasî exlaqê wî î paqij bû, exlaqekî ewqasî xweşik î li cem bû ku bi Tu çiqat kitaba de û deftera te dibinivîsê jî têrê nakin. Yanî ji ber çi? Ji ber ku Xwedê Teala pesnê wî dabû, Xwedê Teala ew bi qedr kiribû, Xwedê Teala ew mezin kiribû. Yanî em çiqasî em pesnê wî bidin dibê hindik e, kêm e. Heta me belkî careke dî jî me mînak dabû. Ez dixwazim li vê derê jî wê mînakê bêjim. Şaîrekî ereb e, dibêje, Wema medehtu Muhemmeden bî meqaletî Welakin medehtu meqaletî bî Muhemmedin. Temaşevanê hêja, di beyanî min bi peyvê xwe, min bi gotinê xwe, min pesnê Muhemmed eleyhîsselatu weselam neda. Dibê bi rastî wextê ku min behsa wî kir, min qala wî kir, bi xêra wî min gotinê xwe jî xweşik kirin, min bi rastî pesnê gotinê xwe da. Pesnê iştexaliya xwe peyvê xwe daye, bi vî şeklî bi zimanekî fesîh wecîz aniye ziman. Êdî li vê derê jî gotiye çiqan pesneyî bidin jî hin dike ji ber ku Xwedê Teala qedrê wî ewqasî bilind kiriye, lefzê me, peyvên me, kitêb û defterên me têra pesnê wî nakin. Dibe xeyd û dil girtin li ser tiştên dinê, Qet nekir zatê ewî yekcar tinê. Temaşevanê ja dibe xeyd û dilgirtin li ser tiştên dinê, li ser tiştê dinyayê, li ser tiştê dinyewî, Li ser tiştê ku em bêjin li vê dinyayê bimînin, ti cara nedixeyidî, dilê xwe nedigirt. Yanî em bêjin yekî xwarin nedayê de dilê xwe nedigirt. Yekî tiştekî ku jê ji wa xwestî nedayê banê de an jî yekî peyva xwe nanî ber cih an jî belkî em ya peyvê nebêjin bi rastî ser tişteke dinyayî, ser xwarinekê, ser kevirekî, ser darekî, ser tiştekî ku li dinyayê bê em bêjin bi axretê re eleqeyê tune bê ti cara nexeydiya Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Qet nekir zatê ewî yek car tenê yanî careke tenê zî careke tenê jî ser tiştê dinyayî dilê xwe negirtiye, xwe nexeydandiye û em bêjin ji xelkê neqehiriye û dilê wa jî nehiştiye em karin bêjin. Lê li ser bêşer'iya hîddet dikir hingî kê karî li wecihê wî fekir. Temaşevan hêja dibê erê li ser tiştê dinyayî, li ser tiştê vê dinyayê ti cara nedixeyidî, dilê xwe nedigirt. Lê li ser bêşer'iye hîddet dikir. Lê ku tişteke bêşerîet bane, tişteke ku ne li gora dîn bane, ne li gora exlaqê bane jî hîddet dikir, gelekî aciz dibû. Hingî kê karî li wecihê wî fekir. Bi ew qasî aciz bû, ew qasî diqeherî ku wecihê wî dijwar dibû, em bêjin sert dibû, ti kesî nikarîbû li wecihê wî fekir, ti kesî nikarîbû li wecihê wî binêrê, ew qasî wecihê wî bi şîdet dibû û însan jê ditirsiyan. Pir fihêtî wî hebû hêzê detir, Ji wê keça bûka li pişt perdû sitir. Temaşevanê je xesiyeteke wî jî hebû, tebîetekî wî jî dî jî yê yê em bêjin girîng gelekî fedîkar bû, gelekî fihêt dikir, gelekî şerm şerm dikir. Bi pir fihêtî wî hebû hê zêdetir, yanî pir fihêtiyayî hebû, pir heyaya wî hebû, edebê wî hebû û hê zêdetir ji wê keça bûka li pişt perdû sitir. Dibê ji wê keç û bûka li pişt perdeya li pişt nîqaba ji wan jî gelekî bêhtir fêhêtiya wî, heya wî hebû. Malûm e keça dibê bûk, keçikê dibine bûk an jî qîzê ku em em bêjin yê bi heya gelekî fedî dikin, xwe ji insana dûr dikin. Malûm e xerîb in û ji nû dibine bûk belkî ji ber wê yekê heya we pir zêde ye. Li vê derê êdî Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ji aliyê heyayê ve ji wan jî zêdetir hatiye qebûlkirin. Ew qasî heya wê hebû. Wekî dî di hedîsê xwe de jî Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam li ser edeb û heyayê sekiniye, gotiye heya ji îmanê ye. Yanî ev jî qaîdeyeke girîng e. Wekî din jî dibê însan ji ber çi tiştê xirab nakin, tiştê nebaş nakin, ji ser ji ber du tişt e, yek jê dibê ji tirsa Xwedê û yek jî şifeyetiya evdan. Yanî însan ku tiştekî nebaş neke du sebebê hene, an ji Xwedê Teala ditirsê an jî ji evdan fêd dike. Xwedê ku her dik jî tune bin însan dikarî her tiştî bike. Êdî çawa tirsa Xwedê Teala li gor dînê me belkî emrek e, divê însan ji Xwedê bitirsin, lewra ezabê wî heye û hîddeta wî heye, xezeba wî heye, divê însan ji Xwedê bitirsin. Lê belê belkî ku însan heşa carekî ji Xwedê netirsê jî ji însana fedî dike, ji însana fêd dike û tiştekî nake, dibê ew jî îşareteke îmanê ye. Yanî ew însanê ku heya bikin ew jî em karin bêjin ku îman di wijdana wî de, di dilê wî de heye. Wî selama xwe veda beriya heval, meş wekî herkan dina ava zelal. Temaşevan hêja dibê wî selama xwe veda beriya hevalan, dibê yanî wî berî hevala silav dida û Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam di nav misilmanan de jî xwestiye ku selamê belav bike. Dibê selav di nav insana de selam hezê kirinê û xweşiyê zêde dike û neyartî û dijminatiyê jî kêm dike. Ji ber wê yekê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam tawsiyeya selamdanê her dem kiriye, gotiye selamê her dem ji insanê û nas dikin re û yên nas nakin re jî silafê bidin. Êdî îro mixabin însan ji xwe yê nas nake tune, carna ji yê nas dike re jî ji wan re jî silafê nadin. Ev jî kêmayiyek e em karin bêjin misilmanê îro ye. Meş wekî herkan dina ava zelal. Belê temaşevanê ja dibê wî selama xwe diveda beriya heval. Meş wekî herkan dina ava zelal. Dibê meşa wî jî gelekî meşeke xweşik bû, meşayî pir spehî bû, weke ava zelal ku çawa ava zelal diherikê ew estetîkek, xweşikîkek tê de heye, pêxemberê me jî meşa wî ewqasî xweşik û zelal bû. Cil digel sola xwe pîne lê didan, gel feqîran wî dixwarê av û nan. Temaşevan hêja, ev jî em karin bêjin malikeke pir girîng e. Dibê cil digel sola xwe pîne lê didan. Bi cilê xwe jî û sola xwe jî pîne dikirin. Yanî ev jî em karin bêjin îşaretê feqîriyê ne. Yanî wextê ku însan berê em karin bêjin axlebe sola we an jî cilê we diqetan ku parçe dibûn difilitîn an jî pîne lê dixistin weke ku bê tamîrat lê dikirin. Îro ew pir kêm bûye belkî nemaye ji aliyekî ve belkî pir kêm bûye em karin bêjin. Pêxemberê me jî aleyhîsselatu weselam li cilê xwe li çekê xwe û li sola xwe pîne lê dan ev jî Em karin bêjin xesiyeteke wî bû. Gel feqîran wî dixwarî av û nan û bi însanê feqîr re jî xwarin dixwar û av dvexwar. Yanî xwe ji însanê feqîr mezintir nedidît û xwe bi waran jî dibû heval û xwarina wan bi waran dixwar. Yanî xwe ji wa zêdetir, mezintir nedidît. Yanî xwe dûrî wan nedikir. Mixabin îro em karin bêjin ev jî kêmayiyeke însanê maldar yê hineka ye, ne hemî ye em karin bêjin ku Piştî biçekî mezin bûn, biçekî maldar bûn êdî feqîra nas nakin û bi ware xwarinê naxwin. Em karin bêjin bi ware li derekê narûnin. Ev jî îşareteke kibrê ye û ji bo Îslamê tiştekî pir em karin bêjin xelet e, xirab e ji bo axireta însanan jî. Ku berê xwe bida hevalan laş hemî, wî di qul bandî bi wan re dikelimî. Temaşevan hêja, dibe ku berê xwe bida hevalan laş hemî, Wî di qul bandî bi wan re dikelimî. Ev jî em karin bêjin ji bo yî dema îro pirsgirêkeke mezin e di nav însaniyetê de ez karim bêjim. Di bêxutê ku berê xwe bide hevalan laş hemî, laşê xwe hemî bi aliyê wan ve wî diqulibandî. Laşê xwe hemî bi wan ve diquliband û bi wan re dikelimî yanî bi wan re diaxivî diştexilî. Wextê ku Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam bi însanekî diştexilî yanî wecihê xwe nîvî berê xwe nedayê de an jî em em bêjin pişta xwe nedayê de milê xwe neda bi wan re nediaxivî wecihê xwe bedena xwe hemî berê xwe dida wan û bi wî şeklî bi wan re diaxivî ji ber çi ji ber ku ew jî qedir dida wa însana yanî va ez Ez te weke xwe qebûl dikim, ez bi te re diaxivim, ez wecihê xwe didime te. Êdî îro em karin bêjin ne bi nîv wecihî an jî bi nîv bedenî, tu bi însan re diştexilî hîç jî berê xwe bi te ve nakin. Yanî serê xwe ditewênin ser masa xwe tiştekî dinivîsin an jî karekî dikin û bi te re diaxivin ji xwe weke te hîç te nabînin. Diaxivin yan jî pişta xwe didine te bi te re diaxivin, ev jî li gor Îslamê ne ehlaqeke paqij e, ev exlaqeke xelet e. Lazim e ku însan bi yekî re axivî, berê xwe, wecihê xwe bidê wî. Bi rastî ku yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ev bi kar anîne û însan ji hişê xwe de jî bifikirê wê bizanibe ku ev xasiyeteke pir baş e. Wextê ku mirov bi însan re biştexilê, biaxivê divê berê xwe muhemî bidê wa. Pir beşaş û kêm kenû merdî hebû. Xesletê napak û sik yek lê nebû. Temaşevan hêja di pir beşaş û kêm ken. Temaşevan hêja malûm ev her dik jî ken kenîn û beşişîn ji hev cuda ne em karin bêjin. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam dibê pir beşaş bû. Yanî devbiken bû em karin bêjin an jî îro dibêjin rûken an jî devbiken. Dibê însanekî pir beşaş bû devbiken bû. Yanî çawa Bêvla xwe nedaliqand, wecihê xwe tirş nedikir, xwe li însana xwe sert nedikir, wecihê xwe, rûyê xwe tirş nedikir. Yanî devbiken bi însana re diaxivî, her dem devbiken bû. Lê belê kêm ken bû. Yanî ew kenê ku bi tirkî dibêjin qahqaha û dengê bilind, ev li gora îslamê weke xesletekî ne pak, ne xweşik hatiye dîtin. Ji ber wê yekê ew kenê bi dengê bilind li cem pêxemberê me tune bû aleyhîsselatu weselam. Lê belê Her dem dibeşişî, heta ew bi xwe jî di hedîseke xwe de dibêje, beşişîn jî sedeqeyek e. Yanî wextê ku tu bi însanekî re tu bibeşişê, ew jî li ser wî însanî bandoreke gelekî erênî, paqij çêdike. Ji ber wê yekê beşişîn jî weke sedeqeyê Pêxemberê me gotî aleyhîsselatu weselam û kenê weke me gotî bilind bi dengê bilind li cem tune bû û merdî hebû. Yanî îca mêr bû û ti cara qesîstî nedikir, yanî qedir nedida malê dinyayê. Yanî dikarîbû carekî de ji bo ku ji bo zanîbane însanekê ê pê îmanê bînê, dikarîbû hemî malê xwe yê malê dinyayê hemî bide bana. Û xesletê napak û sik yek lê nebû. Temaşevanê ca li vir jî em karin bêjin kurteya hemiyê dibêjê, dibê xesletê napak yê nepak yê nexweşik û sik. Sik jî yê ku ne spehî bin, yê ku ne levhatî bin, bi xesletekî tenê jî nexweşik li cem Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam tune bû. Lewra Xwedê Teala. ew bi rengekî xweşik afirandibû, xuliqandibû. Belê temaşevanê hêja ez dixwazim vê beşê careke dî ji serî heta dawiyê van malika ji we re bixwînim êdî em ê bernameya xwe xilas bikin. Li ser tebîetê Nebî aleyhîsselatu weselam em ê bê navber bixwînin. Teb û exlaqê wî yê qenc ey bira, nagehin hed û hîsabê deftera. Xeyd û dil girtin li ser tiştên dinê, qet nekir zatê ewî yekcar tinê. Lê li ser bêşer'ê ya hiddet dikir, hingî kê karî li wecihê wî fekir. Pir fihêtî wî hebû hê zêdetir, ji wê keça bûka li pişt perdû sitir. Wî selama xwe diveda beriya heval, meş wekî herkan dina ava zelal. Cil digel sola xwe pîne lê didan, gel feqîran wî dixwarî av û nan. Ku berê xwe bida hevalan laş hemî, wî di qulban dî bi wan re dikelimî. Pir beşaş û kêm kenû merdî hebû, xesletê napak û sik yek lê nebû. Ey gelê guhdarê mewlûda nebî, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî. Qet nekin vala devê xwe selewat Da Xuda we biparizînê ji şewat Ya îlahî sed selat û sed selam Tu bide herdem li fexrê am û tam. Belê temaşevanê hêja me îro jî li ser tebîetê Nebî sallallahu aleyhi weselem tebîetê pêxemberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam me beşek xwend ji mewlûda kitaba Durra Birincî Mewlûda Kurmancî ya Mela Xelîlê Na estafirullah Mela Sîracê Xelîlî. Temaşevan hêja, îro jî em gihane dawiya helbestên nemir. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.